Dema dibêjin zimanê Kurdî zimanekî dewlemend e, hin kes belkî dibêjin propagandayê dikin an jî reklam e, xweş dikin. Lê rastî jî zimanê Kurdî dewlemend e. Gelek zaraweyê zimanê Kurdî hene, ew jî dewlemendiya zimanê Kurdî ye. Û di zimanê Kurdî de nêr û mêtî heye ku ew jî dewlemendiyeke din a zimanê Kurdî ye. Mesela bo nimûne Farisî binêrin tune ye nêr û mê. Lê li dêra xwe bidina Kurdî, di Kurdî de ji kevir, ber, dar, qelem, pênûs, çira, maşîn, xwarin, vexwarin, beden, dest, te çi dibêjî bibêje derdora xwe binêre. Her yekî cinsiyetek heye. Nêr e an jî mê ye. Ev jî dewlemendiya wî zimanî ye. Ez zêde dirêj nekim, serê we neyşînim. Tiştê ku dikeve ser milê her kesî hene bêguman ya min jî wekî nivîskarekî, wekî rojnamevanekî tiştê dikeve serê milê min jî bêguman hene. Me di warê ragihandinê de ji xwe gelek xebat kirine. Were belkî hin kes dizanin, hin kes nizanin. Ji rojnameyê bigire, ji kovarê, ji pîne, ajansa bigire, radyo, televîzyon û heta îro xebatê çapmeniyê me kirine. Lê me xwest tiştekî bikim ku li Kurdistanê tiştek nû be, tiştekî yekem be. Ew jî ez kêfxweş im ku bû nesîbê min. Min cara yekem romanek nivîsî bi navê 13. Ev roman bi hemû zarawayê kurdî hate çapkirin. Her zarawayek bi serê xwe hate çapkirin. Dema wisa dibêjin hin kes nizanin nikarin tesewir bikin çawa ye. Çawa romanek bi hemû zarawayê hatiye nivîsandin. Ez niha nîşana we bidim. Kerem bikin. Ew kurtmancî ye. Romana 13. Sereke hezar salî. Ew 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 pirtûka romana min ya 13 ye. Ew kurdmancî kurdmancî ye. Kam bizanin ew kişan e. Ew nehêniyekî hezar salan e. Ew soranî ye. Ew sirrekê hezar seran ew demilî ye, zazakî an jî kurdkî ye. Ew jî sirrevî hezar salan e, ew jî hewramî ye. Bi wî awayî romanek bi hemû zaravayê kurdî hatiye çapkirin, ew jî romana Baba Ekremê Balekanî ye. Belê Ekremcan Kenya. Û bi wî awayî min xwest ku nîşanî her kesî bidim. Kesî ku dibêjin hebûna zarawaya zeîfî ye, qelsî ye ji bo kurdî nîşan bidim ku na ne astengî ye. Mirov dikare bi hemû zarawaya jî xebata bike û ew dikare bibe mînak, bibe nimûne ji bo televîzyonan, ji bo radyoyan an ji bo weşangerên din, ji bo weşanxaneyan ku eke xebatekê dikin, karekê dikin bi hemû zarawaya bikin. Wê çaxê ne nakokî dimînin, ne astengî dimînin û bi wî awayî hemû jî hem meriv dikare xebata wan bike, xizmeta wan bike û ti zarawayek ji xwe xerîb, xwe biyanî nabîne. Bi wî awayî min xwest careke din behs bikim. Nizanim ew xebatek hêja ye bi rastî ne ku xebata min e. Xebata kesek diba jî min ê bigota saet xweş, dest xweş. Lê hin kes çavê wan bar nagire an jî hesûdiya dikin nizanim çi ye. Belkî naxwazin behs bikin. Mesela eger ew Kesek din bûya belkî biyaniyek bûya dibêjin ya giyayê hewşê tal e. Giyayê hewşê dibêjin tal e. An jî niza çi ye xelkê li ber çavê me re şirîn e. Eger kesek din bûya biyanî bûya belkî her kesê niha hemû çapmeniya Kurdistanê behs bikira. Belkî di medya civakî de her kesî behs bikira. Ne wisa. Lê kêm tê behskirin nizanim ez barim hesûdiyê dikin. Misalen rojnamevanek bi me re diaxivî nûçe dabû link çandibû gotibû min nûçe pirtûka te çêkir nivîsibû romana Ekrem Balekanî ya 13 derket. Lê negotibû bi taybetiya wî çi ye, bi çar zaravaya an bi hemû zaravaya derketiye. Bi wî awayî dibêje agahiyê min tune ne ser. Ê heya tu hema bixwînî tu pirtûkê te jî bixwînî. Di pirtûkê de jî agahî hene û behs dike. An jî tu bi min re diaxivî ji xwe te re lînk ji min re şandiye. Eger tu rojnamevan î, tu bi nivîskar re diaxivî jê bipirse bêje ka çi ye. Yanî hinekî trajîdî, komîk e nizanim çawa ye. Lê ne mesele ye, ne girîng e. Di medya civakî de, di Twitterê de, di X'a niha de kesek heye bi navê Hesabeke bi navê Almas Dîgoryan ev rewş rexne kiribû ez barim. Henekê xwe bi Kurda kiribû an jî bi medya civakî kiribû çi we nizanim. Pirtûka min danîbû ser. Pirtûka min bû lê gotibû keçeke Japonî pirtûkek derxist bo hemû zarawayên Kurdî hate çapkirin û ji bo girtîgeha jî bê pere çap kiriye diçine girtiyên Kurd re. Nizam 1000 û çiqas kesî like kiribû, ecibandibû û keskî nepirsibû ka keçik kî ye, navê çi ye, ka pirtûk çi dibêje, nûçe hebû, deng hebû, hemû yanî kesekî bê ku vîdeoyê temaşe bike, vîdeo bijî. Ew jî hinekî trajedî ye. Eger ez dan me ser bibêjim me pirtûkek derxistiye bi hemû zaravayê kurdî belkî ew belkî 50 kes like bike an jî 20 kes like bike. Lê ji bo dibêje keçeke japonî ye ji bo ku biyanî ye û ji bo keç e bi hezaran kesî like kiriye. Ev jî tu emrê we nemîne. Yê ku like dikin ez wara dibêjim wa. Ka binêre te çi like dike ya war mal mîrat. Romanekî balkêş e bi rastî ya. Eger hûn bixwazin bikarin peyda bikin bixwînin balkêş e hûn ê biecibînin. Eger we neeciband soz ez jî ke dibinivîsim. Baş e dema xweş be ez kilam kî bêjim an na. Lo lo Mihemedo dayîk bi gorî dinya havîne agir dibarî dinya havîne Agir divarî berfê spî kir çiyayê Hekarî. Dema xweş be.